Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Hamd û pesn her ji wî Allahî Rabbin ku Rabbê alemê ye. Salat û selamê Xuda li ser pêxemberê me bin, seyyid û serwer û rêzan û serokê me Muhammed wî aleyhi salatu ve selam. Û li ser malbatê wî hêja û heval û hogirên wî û sehabiyên wî ku di rîya Allah Teala de cîhad û xebat û berxwedan kirine û li ser çiqayek û pey rêç û şopa wan meşin heta roja dawî heta roja qiyametê. Gelî temaşevanê gelî xwişk û birayên hêja Esselamu aleykum ve rahmetullahi ve berekatuhu. Ji Qur'ana pîroz kîtaba Rabbê alemê qanûn û nîzam anayasa û dustûra ku Allah Teala ji me re şandî em gihane sûretê Beqera ayeta 203. Dîsa ev ayeta ewil di behsa hecê de ye. Û êdî peyra Allah Teala wê hinek wesf û nîşanê munafiqa wê ênê ser ziman wê ji me re bêje. Bismillahirrahmanirrahim. Bê wezkurullaha zikrê Allah Teala bikin. Yani Allah Teala bi bîr bênin. Tekbîra bidin. Wextê ku we li hecê we ricma şeytana kir, we kevir avête wa sê cihê şeytana, sê kurtê şeytan. Zikrê Allah Teala bikin fî eyyamin me'dûdatin. Di wan rojê bi hijmar. Yanî ku her sê rojê Eyda Qurbanê, piştî Eydê, Eyam-ı Teşrîq. Fem yani tekbira bidin bi Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber. Femen teaccele fi yevmeyni kesê ku bê ezê di du roja da ezê bilezênim, acele bikim. Yani va kevrê xwe di du roja de bê ezê bavêjim. Fela isme aleyhi tu guneh li ser nîne. Yani ew dixwazê wê wa her sê roja da kevrê xwe bavêjê. Û ew dixwazê wê di du roja de wa kevrê xwe bavêjê. Wemen teaxera kesê ku taxîr bike yanî wê şeva siya jî li wê dirê bimênê û beyîda zê roja siya zê kevrê xwe bavêjim fela isme aleyhî guneh li ser wî jî nîne. Lîmen îtteqa ê ku teqwayiya Allah Teala bike jê re guneh nîne. Wettequllaha teqwayiya Allah Teala bikin we'lemû zanibin ku ennekum îleyhî tuhşerûn hûn ê muheqeq li ji wî wene vegerandin li axiretê de hûn ê li cem wî wene kom kirin û wê cezayê emelê we wê bidê we. Êdî yekî munafiq hebû Navê wî Exnesê kurê Şerîq bû, kurê Şureyq bû. Xeberdana wî zaf şîrîn bû, wilo zana xeber iştexalî bû, zanîbû xeber bidê. Li cem Pêxember aleyhisselatu vesselam dirûnişt, wilo munafiqtî dikir û xeberdanê şîrîn jê re digotin, digot ez heşt dikim û keyfa min ji te re tê, sond dixwar, digot ez mu'min im û keyfa min ji te re tê. Êdî Allah Teala wî li virê quliband, vira wî derxiste derve. Got wa mîne nasî qismekî ji insana heye ya Muhammed, men ew kesê ku yu'cîbuke qewluhu, gotinê wî zaf te dikê ecêbê de yanî keyfa te ji gotinê wî re tê fil heyati dunya yanî di heyata dunyayê de gotinê wî ya xweş in. Lê belê di axiretê de Keyfa te jê re nayê, lewra gotinê wî muxalifê dînê wî ya. Muxalifê baweriya wî ya. Gotina wî dibê ez mu'min im, min îman aniya. Û baweriya wî îman neaniya. Ve yuşhidullaha û ev şexs Allah Teala dike şahid ala ma fî qelbî ser tiştê di qelbê xwe de. Yanî dibê Xwedê şahid bê Got ez mu'min im. Û wewa eleddul xîsam û zaf neyartî ya wî heye ji mislimanan re. Wilo dibêje dibê ez heşte dikim û dibê Xwedê şahid bê got ez misliman im, ez jî ehlê îmanê me. Lê neyartiya wî, edaweta wî ji ehlê îmanê re zaf e. Û dîsa ev munafiq we îza tewella wextê ku ji cem te diçê sa'a fil arzî di erdê de dimeşê li yufsîde fîha. Got li ser wê erdê fesadiyê bike. We yuhlîkel hersa û zîraet û çandiniyê zerarê bidiyê da we nesla û neslê xira bike. Evî munafiqî wextê got çû di ber zîraeta re derbas bû yê hinek mislimana erdê wayî çandiniyê hebû agir pê ve kir şewitan û devhê wa jî hebûn devhê wa jî bi şev gurandin kuşt. Êdî Allah Teala got ev şexs li ser wê erdê fesadiyê dike û zîraet dişewitênê zerarê diyê da û neslê yanî wan devaha heywana dikujê Wallahu la yuhibbul fesad Allah Teala hej fesadiyê nake yanî pê razî nabê. Adetê va munafiqa wilo ye. Evê got bê bi devê xwe dibê em misliman in. Nîşaneka wa ev a. Zerarê dine mislimana. Nava wa de îman tune ye û zerarê didine dexlê û çandinî û zîraet û dar û dartewla û daristana dişewitênin û neslê jî dikujin, heywana dikujin, însana dikujin. Dêna xwe bidinê de eynî ev nîşan di van munafiqê niha de jî wilo ye. Bi devê xwe yê be misliman in, wê li mêj bikin, rojî bigirin, Quranê dixwînin. Lê belê zerarê didine dexlê, çandinî, dartewla û zerarê didine neslê yanî heywan bin, însan bin ferq nake. Û we îza qîle lehu îtteqîllaha û wextê ku ji wî munafiqî re tê gotin teqwayîya Allah Teala bike di fi'lê xwe de wilo neke, axezethul îzzetu bil îsmî ew qurretiya wî û kubariya wî wî tajiwê li ser gunehkariyê ku bêemriyê bike, îdî Allah Teala dibê fehesbuhu cehennem cehennem besî wî ya. Wele bi'sel mîhad, ew der doşekeke pîs e jê re. Yanî cihseknekî pîs e jê re. Ha hinek însan halûna. Ev nîşaneke munafiqa ye. Dêna xwe bidinê de hûn ê van munafiqê vî zemanî jî hûn ê nas bikin. Ama kî waz misliman im wilo bi devkî misliman çênabê. Ji xwe dewletê va dewletê Rojhilata Navîn ji xwe bi devê xwe dibêjin dibê qanûnê me ne îslam e dibê qanûna me layîqliq e yanî ilmanî ye, demokrasî ye, komûnîzmî ye, sosyalîzmî ye. Û êdî digel wê layîqliqê û demokrasiyê jî dibê em misliman in û heta Quranê jî dixwînin, li mêj jî dikin. Lê tu dimêzênê gava diçê wê neslê xira bikê yanî heywana bikujê, însana bikujê, daristana zerarê bidiyê da, çandinî û zîraetan wê zerarê bidiyê da. Wa mîne nasî qismek ji însana heye men yeşrî nefsehu go nefsa xwe difiroşê yanî Di îbadetê Allah Teala de nefsa xwe difiroşê. Mana nefsa xwe difiroşê yanî îbadet û taat ji Allah Teala re dike. Ji bo çi? Îbtîga merzatîllahî. Ji bo taleba razîbûna Allah Teala. Ev Suheybê kurê Suheyb watê ku muşrika eziyet dayê de hicretî Medînê kir û malê xwe hemû hişte ji wan muşrika re. Êdî Allah Teala ev ayet Şiyan li ser wî behsa wî dike. Êdî çi qayê weke wî bê. We mîne nasî ku qismek ji însana heye men yeşrî nefsehu. Nefsa xwe xerc dike di taetê Allah Teala de difiroşê. Îbtîgaa merzatillahî ji bo wî taleba riza Allah Teala. Û wallahu reûfun bil îbad û Allah Teala î reûf e yanî ji ebdê xwe re şefqet û merhemeta wî heye berê wî didê ser tişta ku Allah Teala pê razî bibe. Ev Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe misliman bûn. Ev Yehûdî bûn, Misliman bûn. Êdî di dînê Yehûdiya de di dînê Yehûdiya de roja sebtê rojeke pîroz e. Û di dînê wa de devaha naxwin. Keyfa wa ji goştê devaha re nayê. Yanî li cem wa heram in. Wextê ku Misliman bû jî hê jî ev her du adetê dînê filehtiyê yê Yehûdîtiyê terk nekir. Qedr û qîmet da roja sebtê. Ew urf û adetê ew qaîdê ku ji dînê Yehûdîtiyê de hebû ew hê jî pê re ma. Û ji devaha adiz bû keyfa wî ji goştê deva re nedat ji bo ku berê nedixwar. Heram bû di dînê wî de îdî niha jî nedixwar. Ê di dînê îslamê de helal e. Êdî Allah Teala ayet nazil kir derheqê viya de. Got ya eyyuhellezîne amenû Hey wanê ku we îman û bawerî anîne udxulû fissilmî Têkevine îslamê de kafeten hemû îslamê. Yanî ku we îslam qebûl kir, hûn ê hemû tiştê îslamê qebûl bikin. Ne ku tişna li hesabê we hat hûn ê qebûl kin, tiştê ku li hesabê we nehayê hûn qebûl nekin. Yaw di îslamê de tazîm, rêz û qîmet ji roja sebtê re nîne. Di îslamê de goştê devaha helal e. Di dînê te yî berê de heram bû, êdî tu hatî misliman bûyî jî tu bê ez goştê devaha naxwim, çênabe. Tu mecbûr î helal qebûl bikî. Di dînê te yî berê de roja sebtê qedr û qîmetê wê hebû. Tu hatî misliman bûyî di îslamê de tiştekî wilo nîne. Divê ku tu wê jî qebûl bikî. Naxwe tişnê îslamê ez ê qebûl kim tişna qebûl nakim ew çê nabê. Udxulû fissilmî kafeten. Bi timamî hemû tiştê îslamê qebûl bikin. Yanî mîsal niha yekî êzîdî bê ez ê misliman bibim. Ser çava bila misliman bê baş e. Ê di dînê êzîdiya de ez bêjim xwarina marola ya xissa heram e. Marola naxwin. Keyfa wa jê re nayê naxwin. Gava misliman bû jî got bê ez naxwim çênabê. Tu misliman bûyî divê got tu bixwî. Tu helal qebûl bikî. Tu li ber çavê xwe reş bikê çênabê. Tiştekî ku di dînê te de qedr û qîmetê wî hebû berê wî dî niha tu misliman bûyî tu hê jî qedr û qîmet bidiyê de îslamê qedr û qîmet nedayê wî ew çênabê. Ku te îslam qebûl kir divê ku tu tevekê îslamê qebûl bikê. Tişna dibe ez qebûl dikim tişna qebûl nakim çênabê. Wela tettebi'u xutuwati şeytan. Ey ehlê îmanê têkevine tevvekê îslamê de û nedine pey gavê şeytan, li pey qevzê şeytan neçin. Innehu lekum aduwwun mubîn, muheqeq şeytan ji we re neyarekî eşkere ye. Şeytan çi dikir? Tiştî ji we re xweşik dike. Yanî hûn misliman bûne jî hê jî dibê wela qedrê sebtê bigirin, goştê devaha nexwin. Di dînê berê de ê we Yehûdîtiyê wextê ku ev Abdullah kurê Selam û hevalê xwe Yehûdî bûn, ê di dînê Yehûdîtiyê de ev tişt hebûn. Ê Misliman bûn hê jî qedr û qîmet danê de şeytan ji wan re xweşik kir. Êdî Allah Teala got li pey qebzê şeytan neçin ew neyarekî eşkere ye ji wan re. Fe în zeleltum heger hûn şemitîn we meyla xwe vegerand mîn ba'dî ma caetkumul beyînat piştî ku delîlên eşkere ji we re hatin û hê jî wan nekevine tevekê Îslamê de, fe'lemû zanibin ennellahe ezîzun hekîm, Allah Teala î ezîz e di milkê xwe de, kes nikare zora wî bibe, ew ê heyfa xwe ji neyarê xwe hilêne û hekîmun her tiştê wî bi hikmet e. Hel yenzurûne, gelo Evê got bê em tevekê Îslamê qebûl nakin, tişna mê qebûl kin, tişna qebûl nakin, avana li hêviya çi ne? Hel yenzurûna, a na li hêviya ti tiştî ne, îlla en yatiyehumullahu, îlla ku Allah Teala ezabê xwe bi ser wa de bişênê, ezabê Allah Teala bi ser wa de werê, fî zulalin mînel xemamî, di hinek ewrê tarî, yanî ewrine tarî bi ser wa de bişênê, ewrê ezab, wel melaîket û Allah Teala melaîketa bi ser wa de bişênê, wa qudiyel emr, û îş safî bibe, yanî her ne hilakê, we îlallahi turce'ul umûr û hemû tişt wê li Allah Teala. Werine vegerandin. Yanî wê cezayê xwe bibîne. Yanî gelo el benda wilo ne. Naxwe İslam giş e. Bi tevahî divê ku werê qebûlkirin. Divê ez ê misliman bibim lê wela filan tiştê İslamê ez qebûl nakim. Mîsal yek ez mislimantiyê qebûl dikim lê wela çima di İslamê de çar jin helal in ez vê qebûl nakim. Ev serê min nakeve. Ji mentiqa min re xelet a. Bi aqilê min nakeve. Naxwe tu nebûyî misliman. Ez mê misliman bibim lê wela di îslamê de çima behra keçikê di mîrasê de yek e ya kurika di do ye. Ez vê jî qebûl nakim. Mê tamam te qebûl nekir tu ne misliman î. Nebê ez misliman im. Tu hemû tiştê îslamê qebûl dikê yeke tenê jî tu înkar bikê tu bûyî kafir. Tu nebûyî misliman. Ez ê misliman bibim lê wela bila Faîz serbest bê, bê faîz çênabê. Çima faîz yasax e? Di vî zemanî de faîz yasax çênabê. Divê ku faîz ez bikim. Ya nebê bila faîz helal bê. Ya bêje qebûl bike bê faîz heram e û êdî tu dikê temam. Tu gunehkar dibê lê tu ji dîn dernakevê. Lê got bê wela qîma min nayê, ez qebûl nakim. Bila ne heram bê, bila helal bê yan bila ev tiştê henê helal e bila heram bê. Ez qebûl nakim ku zilamek bi çar jinan re bizewicê. Kêrî vî zemanî nayê. Ava tu vê madda îslamê tu qebûl nekî, dîsa tu nebûyî misliman. Hemû tiştê îslamê divê ku tu bi timamî qebûl bikî. Tu tişna qebûl bikî, tişna qebûl nekî ew nayê îslam. Ew îslam nayê qebûlkirin. Ha êdî ev Abdullahê kurê Selam û hevalê xwe ew jî yehûdî bûn. Wate ku misliman bûn. Lê belê ji bo ku di dînê wan yehûdîtiyê de qedr û qîmetê roja sebtê hebû, zaf dîsa qedrê roja sebtê digirtin. Îslamê got na. Û goştê devaha nedixwarin. Piştî ku misliman bûn jî di keyfa wan ji goştê devaha re nehat. Hê esera dînê wan berê bi wan re mabû. Êdî Allah Teala got, Ey ehlê îmanê! Têkevine teslîmî, têkevine Îslamê de bi timamî hemû tiştê Îslamê qebûl bikin. Ne got hûn bê em ê tişna qebûl kin, em tişna qebûl nakin. Belê. Gelê temaşevan em ê li vê de dersa xwe bi dawî bikin. Bên di xêr û xweşiyê de. Selamu aleykum ve rehmetullahî ve berekatuh. Ve axiru dawana enelhamdulillahi rabbil alemîn. Daxwaz û bangewaziya me herî dawî ev e. Hemd û pesn her ji wî Allahê Rabbin û Rabbê Alemîn.